Merhaba temaşevanên hêja, dîsa li bajarê Mersînê bi bernameyek gelek qedirbuha û hêja dîsa ez li pêşberî we me. Îro bi rastî sê dayikên gelek qedirbuha ku li Mersînê jî tên naskirin û tên hezkirin bine mêvanê bernameya min. Ez dixwazim demek xweş em ê bore bi berdewam bikin. Heta dawiya bernameyê ez bawer dikim hûn ê kêfek gelek coşek gelek xweş ji vê bernameyê jî tameke xweş jê hilînin. Belê mêvanên we Ez dixwazim ew xwe bidim naskirin. Ez ê yek bi yek wan nîşanî we bikim û ez ê wa bi we bidim naskirin. Belê, dayika Sakîne tu bi xêr hatî. Xwedê ji te razî be. Çawa em baş in? Elhemdulillah em baş in şikir. Tu çawa nî tu baş î? Sağ bin, spas here bê. Em karin kî te nas bikin? Ez navê min Sakîne ye. Ez Sêrtî me, qeza Dihê me, gundê Torikî Memîra malbaba min Torikî ne û malmîra min jî Memîrî ne. Ji her du alî ve Botan, milê Botanî. Gundê me. Baş e, ser seran û ser çavan hatin. Em ê sohbet bikin nava bernameya xwe de 40 deqe, 35 40 deqe bernameya me heye, em ê berdewam bikin. Belê, dayika Şîkretî jî bi xêr hatî. Xêrên Xwedê te, hîn sax bî ser çehva, xêr û selamet. Em te jî nas bikin. Ez jî şikirge, ez eslê xwe Koçnisî me, mala bavê min Koçnisî ne, mala xezîrê min Xerxûrî ne. Û em jî Sêrtî Buhtî ne. Ser çavan rahatî. Ser çav sax bî. Hûn li Mersînê jî Belê em ve nîzîngê 40 salê em Mêrsînê jiyan dikî. Belê. Berê Mêrsîn nexweş bî. Ema niha miletê me zêde bûye xweş zêde bûye înan ke hec ku em ji xwe nabê memleket hec ku em memleketê xwe. Û gul gul û giyayê memleketê me tên here kereng tê sîrik tê surhiyos tê Xwedê hec ku me memleket ev xwe giya nadîtin. Nefsa. Erê bi Xwedê. Baş em bi xêr hatin ser çavan hatin. Belê heval Gulê em te jî nas bikin. Ez jî Gulê ez eslê xwe Koçnisî me ez jî bi ku Xerxûryo me. Belê. Ev e sih û du sal e ez jî li Mêrsînê jiyana xwe dikim. Ser çavan tu Ser çavê te sax be, Xwedê ji te razî be. Hatin. We îro penîr çê dikir. Bi rastî me hûn ji nava penîr derxistin. Penîrê sîrik we çê dikir. Bêhna sîrikê hêca ji me tê şêvê dî ve em nav panîr de bî ji me re panîr panîrê sêr tê hatibî yê koçela. Yê koçela yê sîrikê jî Xwedê zanê. Sîrik me ji vêrê kirî û panîr ji me re sêr tê hatiye yê Yê Fereşînê ye. Yê Fereşînê ye. Belê me jî şêvî dî ve em nav de bî. Xwedê hemû me heşt nîvişkon seb xotrê hewe me. Ser çavan hatin bi rastî jî nava penîr de bûn. We ji bo bername me wan neşikand û penîr xwe wilo hişt. Hêvî dikim tiştek ji penîr neyê. Havîna germa Mêrsîn. Mêrsîn germ e ve heftî ke Mêrsîn gelî germ e. Belê belê ser çavan hatin. Gelek gelek spas her hebin. Dayika Sakîne. Bi rastî yanî tu jî wek sembolek wek van dayikê dî li Mersînê gelek tê hezkirin jî. Keda te jî pir zêde ye. Tu di nava dayikên aşîtiyê de hûn her sê dayik jî gerçî bi rastî hûn di nava dayikê aşîtiyê nobeta edaletê de bûn jî hûn xebatê xwe jî gelek cara didomandin. Hûn îro bûn bernameya me mêvanê bernameya huner. Hûn ser çavanê te de hûn dîsa ser ser seram ser çavan Malî ava be. Sax bin here bin. Rastî me xwest ji bo temaşevanê me hinkê em wê mêvanê xwe tevlî mêvanê xwe em herin li zozanê Fereşînê bigerin herwiha çiyayê li çiyayê xwe li newalê xwe li welatê xwe bigerin û werin înşallah bi saya we em ê tev de herin û werin em ê mêvanê xwe jî bi xwe re bibin û bînin û werin. Belê. Me got me çend heb stranan bêjî ji mêvanê xwe re em çi bêjin? Xwedê hevala Feride ji xwe em bijî em ne dengbêjî em ne dengbêjî tişta rastî em bijî em ne dengbêjî. Em jî welê ji heyayê xwe me hin welê ji me re biye meraq û derd me jî hin dayika xwe girtine hin ji dawetê de girtine hin jî ji televîzyonê we hasilî me jî hin şeş heft parçeyî girtine yanî em jî dengê me jî nexweş e. Lê ji bo te em ew dî xwestî vê dê me ser xatir te me gom te noşkînî em ê bêne me çi zonî em ê vê bîjî. Sax bin hûn her ser sera ser çavan hatin. Yanî bi rastî jî gelek ciya guhdarî dikim ez hûn dibêjin belê ne dengbêjî belkî hûn naderkevin daweta û nabêjin û jiya xwe û aboriya xwe li ser Dengbêjiyê nadomîne na me bi rastî jî dengek wê xwezahî heye. Ew çand ji xwe besî me ye. Tama wê çandê besî me ye. Bavê min yanî dawetçîkî gelî şert bî bavê min. Ne wisa. Dawetên berê çêrkê giran dema bavê min digot tu hemê kobî şêv û roj tu ber rûniştayî te guhê xwe bidayê tu jê aciz nabî. Rehma Xwedê lê be emrê Xwedê kiriye maşallah dengbêjik yanî stran ji dawetê re Rehma Xwedê lê be. Gelek stranê Rehma Xwedê tevahiya tevahiyê miriyê me inşallah. Cihê wan cenetê bihuşt be inşallah. Belê em ê çi guhdarî bikin çi ji me re bê ji bo mêvan ji bo temaşevanên me. Ez û Gulê hev re bêjî bila Sakîne me bizivire. Ê bila be bihar. Tamam. Belê kerem kin. Em çi bêjî Gulê? Keyfa xwe. Em rastkê razvan bêjî. Em ê bo xwe bêjî. Razikê razvanê û min dare haylay razvano. Razikê xweşkokê û min dare heyma lava bê malek wêrane. Sermede hatê bihare hay hay razvano. Razvê girto cohtekê yare heyma lava bê malek wêrane. Razikê razvanê û min gihîne hay hay razvano. Razikê xweşkokê min gihîne heyma lava bê malek wêrane. Sermede hato havîne hay hay razvano. Razvê gircotek xatine heyla lava bê malek wêrane. Razikê razvanê min gize hay hay razvano. Razikê xweşkokê min gize heyma lava bê malek wêrane. Sermede hato payîze hay hay razvano. Razvê girto cotekê qîze heyma lava bê malek wêrane. Her hebin dengê we sax be. Û ev çawa hîn bûn û diçûn bêriyê we stran digotin we çawa dikir? Xwedê yê bêriyê ayrî bîn. Ev yê daweta bîn. Mesela berê saz tune bî. Yanî bîra min de saz tune bî. Hey êkî def erbane baniya ew jî tune bîn. Sê roj û sê şêva me destê hev digirta dawet dikira heta me bîka xwe baniya. Ez bêjim te destî wey niha mesela min û Gulê bigota Sakîne li pay me bihata. Welê em dibiyay di grûb hina digota hina pê wa diçû hina li wa diziviranda. Welê heta sê roja sê şêva me dawet dikir. Pêşiya we her sê roja jî dîsa jî hebû ne wisa pêşiya wê jî Belê niha vê cayê me heftîkî dewam dikin. Ne wisa. Dîsa tedî yê aile bi. Jin û mêr em nov hev de rûtinhî dîwana xwe girê didî em rûtinhî daweta xwe dibêjî. Hey tedî yê gundiya bin yê piçî dûr bi. Em jin ayrî zalam ayrî dibêjin belê. Heval Sakîn anha carengî sazûbend tune bûn. Bi vî şeklî digotin. Yani sê roja digotin tenê belkî feqîr sê roja diwestiyan. Îca vêga sazbend heye ez bawer dikim pêşa wî çend roja. Hûn dibêjin paşê sazbend. Hêviya me ve nemoye. Nû dîsa jî eynem sêrtî û laraqan hî heftikî ji dewa têre moyî em botkê ayla xwe yaqin. Hî heftikî ji dewa têre me em têne malê vê şêvê heta saet yekê şêvê de vê şêvê em strana dibîjî û ji xwe re dewa têdikî devî malê hani malê rûtinê nişkan kan bijî ji xwe ji derê malê em wekî. Nema ji xwe şêva hene em hena zovayê xwe jî distirên. Dîsa jî em dayik berhev divê hena jî distirêne. Wê de dest pê dikir derê malê. Rastî adetê gelek xweş e milê bota. Mesela niha êvorî piştî milat bilov dibe em rûtinhê em leystoka çêdikin kol û pîr em çêdikin û dawetên me yanî pê wê gelî xweş dibin û sibhê jî em bî ku xwe re dikî destgê sibahînê û wey memloket adetê xwe. Ew li vê de jî berdewam dikin ew adet? Belê yo me de berdewam dikin. Ema yo me yo buhtiyo tenê. Yo eşîreta Gorso dibêjin. Yo me dewam dike ema ji me wê ve kes Li hinek derat bêjin dise wek sersibehî ya wan ew. Belê ew sersibehî. Ew ev sakine ew kek adetek jî dayika sakine. Roja dawetê mal mala xalî bûkê herhalde ne wisa. Xalê bûk bibore xalê zavê. Fêkî tênin û tişta wek şîraniya wan tînin û bela dikin û kêfê dikin piştî ku dawet xilas dibe ez bawer dikim. Adetek wisa jî. Ew em dibêjin şikef. Ew şikeva zovê ye. Ha şikeva zavê. E mesela ez ê bêjim ez yoxinê zovê me malo me cîranê hev bi. Em ê sê çar bergeş tepsiyên mezin. Me berê digotin bergeş. Belê bergeş dîsa dibe bergeş. Me tejî fêkî dikir hey meyve biyo meyve me mûm tê de dotînîn û me berdidayê me dotîniyo ser serê xwe û em siqoqê de diçûnoyî. Çin nava dawetê. Em diçûnoyî molo ko zovol kîş molê ye me dibiro wê dê piştî dawet xilos bibiyo soz biçû. Saet deho deh û nîvo ew şikevo me bî. Û belê sibê jî mesela zovoyê me li kû dê biçû serê zovoyê me bişûştono. Em pîrek diçûnoyî me serşiwo zovê digot heta zovoş hemamê derketo û cilên wî lê bikirono me ser digotin û piştî wê jî ya aydê me dikeve sibahînê em bî ku xwe rotkî destgê sibahînê bî ku zovoyê xwe têxî destê hev û em sibahîna xwe dikî mesela sêrî dibêje Sibiha te bi xêr Lê lê bîkê Sibha te bi xêr Lê lê bîkê Serde hatinê Lê lê bîkê Şibehlê rabeşêro. Ev yo bûkê ya bûkê bû. Û yo serşiwa zovê jî. Em jî zavatê ji hemamê ji hemamê derket der. Keko ji hemamê ji hemamê derket der. Çara xwe girê da reş rîhan daye ser. Dayikê tu birban bî ser mirka çoxê zer. Dilê we sax be. Ev jî yo serşiwa zovê ye yo dijî yo sibahîno bî ku zovê bî. Gelek spas. Ev çand û huner hîna bûye awayî berdewam dike wisa li bajara metropolitîkê jî eyn wisa berdewam dike. Ev hema gotke heta sê zovê derketî. Heta xelas belê. Cema çawa ew jî bûye awayî bi şeklî ye. Aynî em hemî gundê Sêrtê ne. Sêrtê hemî normalde warî çêdikin. Ne wisa. Me xwe yanî şexsê me men hu dev jî berde. Belê doykin men kevin nemone. Belê. Ê moyî jî nexweş in dengê we tinin. Gencî hevalên ciwan jî ji xwe zanî Zêde û qasî nizanim qasî wa. Sorunu çin dansê dikin maalesef. Belê. Em çi guhdar bikin da kes wekî ne em te jî guhdar bikin. Ama tu çi dibêjî gotinê bi kurmancî ye tu bêjî weşe bi me xweş e. Nû stranê min xwe hemî gelerî gelî tinin hemî siyasî ne. Ferq tune me tu kîjan çawa tu dixwazî. Gelerî disekî hene di şarekî ewlê siyasî bijin nîka. On çawa tu çawa tu dixwazî. Belê. Dayê biçim xatirê te riya miriya şehîdan e. Dayê biçim xatirê te riya miriya şehîdan e. Tirsim bimirim te nebînim tu şîrê xwe li min helal ke. Tirsim bimirim te nebînim tu şîrê xwe li min helal ke. Şiyar bibin gelî Kurdna. Destê xwe kin destê hevda Şiyar bibin gelî Kurdna Destê xwe kin destê hevda Ji bo azadiya Kurda Bila kes nemîne li xewda Ji bo azadiya Kurda Bila kes nemîne li xewda. Here kurê min wo xêr xêr be Here qîza min wo xêr xêr be Hena destê te çênekir Min ji bo te dawetî nekir Hena destê te çênekir Min ji bo te dawetî nekir. Evîna min Kurdistan e, hena desta çeka min e. Evîna min Kurdistan e, hena desta çeka min e. Havalên me govend girtin, serê çiya benda me ye. Havalên me govend girtin, serê çiya benda me ye. Şiyar bivin gelî Kurdna, destê xwe kin destê hevda. Ji bo azadiya Kurda, bila kes nemîne li xewda. Ji bo azadiya Kurda bila kes nemîne li xewda. Her hebî dilê te sax be. Dilê te sax deng li dinê be. Evet belê dayika Sakîne. Em stranekê dîsa min godarî bikin û li hev vegerînin dîsa. Ango. Keyfa xwe nebe. Om çawa zan. Jî bila me û me vegerînin. Vê bila û bêje em ê. Çêrka eva dibêjin bikin Huseyna vê mij bîke. Û binekî bên bîra dayika Sakîne. Xwedê ne ku dilê wê de çi hebî. Belê belê rast e. Heyran heyran e. Heyran heyran e lê lê wala heyran e vay. Heyran heyran e lê lê wala heyran e vay. Heyran heyran lê lê wala heyran vay vay. Serçe xweriyokê lê lê ezmanê giran e vay vay. Serçe xweriyokê lê lê ezmanê giran e vay vay. Stala emere lê lê kurbî şevan e vay vay. Tala min e lê lê kurko şevan e vay vay. Wezo heyranê lê lê çûne wavê wo vay vay. Wezo heyranê lê lê çûne avê wo vay Wê vay. bê pêşiya me lê lê swarê waxê wo vay Wê vay. bê pêşiya me lê lê swarê axê wo vay Wê vay. şeme bestêne lê lê şe'ra piştê wo vay Wê vay. şeme bestêne lê lê şe'ra piştê wo vay vay. Wezo heyranê lê lê çûne qerşeka vay vay. Wezo heyranê lê lê çûne qirşeka vay vay. Wê bê pêşiya me lê lê swarê aleka vay Wê vay. bê pêşiya me lê lê swarê aleka vay Wê vay. şeme bestêne. Lê lê cotê keçika vay vay. Wişme bistîne lê lê cotê keçika vay vay. Wezo heyranê lê lê çone guniya vay vay. Wezo heyranê lê lê çone guniya vay vay. Vê bê pêşiya me lê lê siwarê Romiya vay vay. Wê bê pêşiya me lê lê siwarê Romiya vay vay. Rêşeme bistîne lê lê cotê keçika vay vay. Wişme bistîne lê lê şer û kefiya vay vay. Her hebin, dilê we sax be, dengê we sax be, hûn her hebin. Her hebin. Ya ez dixwazim ke ew kê pirs bikim. Heval Sekreşte pirs kim, paş dazê Şikheval Şikriya û Gulê jî pirs bikim. Yani li wê herêma we, li dor gunde we, an jî bêl jinên wisa navdar ê ku stranbêj hebûn. Belê hebî. Diya min xwe jî dengbêj bî. Diya te jî Dengê dengbêj diya min zeh xweş bî lê dengê min nexweş e. Ji xwe piştê min guwatera xwe emeliyat kirî ci ses Be. têriyê min çûye dengê min nemaye. Ama ev xweş e bi rastî jî. Welê Ew xwe qiraet xwe dike yay xwe de. Hemû deng xweş in, esil ku mirov wan zanibe bi kar bîne. Gelek kesan dengê wan pir xweş e, me nizan bi kar bîne. Em tam Rastî bi gohoy kar tîne. zamanê mû strana bigire û biçe daweta em Belê. zewicî em çûyî gundê başqa. Erê. Em wê de jî salkê du salan nemayî ji xwe em ji mal dernaketa yan jî Belê. dinê vevî me ew dîna ke em hatî Mêrsînê em her kes ketî mala de rûniştî ji xwe dî me Hasil negot. çandên kevn. Ev gotina me em zanî jî ev tiştê em zanî jî em çûne dawa serê dawê Belê. em çûne li Anqeyê çûne li Urfayê çûne li Çûne Bozorê, bi rê da. Otopê zêde me riya de ji xwe re girtine û gotine û heta welê em bî Belê Me xwe gondî rastî dixwestî. jî te pîroz. Lê heval Şikriye dîsa dayika Gulê ez dixwazim jê jî pirs bikim. Li herêma hebû yanî jinê dengbêj? Em xwe hikî. Belê hûn her du xwe hevin belê. Herêma me jî yanî hingî bîra me tê ev dawet hebîn yanî yê nav me de stran bêje. Tune bîn gelî ema yê dawet ciyên me zehf bîn. Ev dawetê giran digotin bi Xwedê te nefesa xwe digirte digota yanî çawa ev insan maşallah ev xwe nefesa we heye. Dikarin bêjin. Welê destkê giran digotana û te guhê xwe dida we yanî heçku yanî ji te re strana xewê bêje tu bêjî ez ê li ber rastê. Hew qas stranên we xweş bîn. Belê. Ew qas xweş bîn. Yani ez dixwazim ku mesela hinek herêma stran dengê jinan guneh bû ango eyb bû ku jin stranan bêjin û li derahengek dengê wan bibihîzin. Li herêma we jî ew hebû milê bota ez bêjim bi gelemperê ji te bipirsim. Belê hebî. Niho jî iznê nadin. Niho jî gelek hene hevalên zelam iznê nadin hevala xwe. Yani dengbêj hene ji mal de xev vedibêjin. Izna we tune hem bijî guneh û hem jî bijî hîn bikevê televîzyonê û milet hewa seyre hewa bikin û bibînin guneh û heram e û Yani Xwedê me negîşila ne hewa Yani tişt wisa tune ye bi rastî jî. Yani ez ê bêjim çi ye? İnsan gereke gel li ser bingeha xwe, li ser tuxmê xwe be. Ya min bi xwe ji zalamê min re heye. Belê. Ev e ez belkî sed carî çûme Diyarbekirê, Enqerê, heta festîvala Çiravê, heta ez bêjim te ji xwe amara bê hesab. Yani hîç li pêşiya min negirtiye. Belê. Yani ew hinkî hinkî insan rewşenbîr in hinkî pêşiya xwe dibînin. Em ê bi rastî mesela hinek ez ê bêjim li hinek aliyê serhedê li hinek dira em bala xwe didinê de hîn jî jin nikarin. Jin devê xwe digirin. Belê hîn jî devê xwe dipêçin. Yani milê bota bi rastî jî gelek pêşketiye. Yani dikarin bêjin milê bota ji aliyê xerza ji aliyê torê. Nayê ez dibêm dawêş milê buhta dest pê kir. Belkî ji ber wê Em pitir vebîne. Vebûne. Belê em vebîne. Em hê miletê girtî zehf e. Belê. Ji ber wî qosî. Gava ku hûn diçûn bêrîtî kir, hûn çûne bêriyê. Em çûyî bihorê, em ê biçûyî çiyê. Em ê biçûyî çiyê me dema çiya dihta gotin giya berhevkirin bî. Karik bî, solhuyaz bî, sîrik bî, ko çi biya. Em diçûnoyî mesela em dibînoyî me digirt ewê çiyayê her li kî derkî ve birav dibiya. Hina bolik dida yê dî şmirê dî ca bo dida. Mu hemê ko bî guhê xwe bitê. Mesela bolkên me jî. Ji ez û tu hevalî Kevkê gerden xalî Ax weyla hevalê ji rê paneşê bû rojê em ê ji kulên hev din halî Ax were hevalê Şivana heyeke Bazê xwel dûlêke Axay li havalê jorê panet wê cey zerê esmero Xwe çêke Şivan kekê min e Rîhan û repine Ax weyla kek û bira pane min got şivan reşka çe Ehvê min e. Koç nesê miqamê deryo ved bişamê Xweylo havalê jorê xwaziko corî dijî we Ez biçwamê xwere havalê. Şivanê kebarê êke were xarê. Xweyla kek û bira pone çêreh ketke dergê zo. Oh vildarê ax were hovolê Ev bûlkên me bî dema em biçinoy hena ji vî vê bistiyê digo yê dîl milo dî cewab dida. Deng deng bersiva hev dide. Me bersiva hev dida heta bibiyo êvar em bihtonoy malê. Ev dema ku bêrî dikir ev digotan dan çuna çuna giyê. Çuna giyê. Berhevkirina giya. Dema em çoy bêriyê belê dema em çoy bêriyê me deyna ke em çinoy taxt. Tata ama pezê xwe bidoşem veger. Xwedê zî biçû mala xwe. Belê. Em çi guhdarî bikin? Girna jî burkê me ja milê garson e em jî milê erwihê ne. Burkê me yê we değişik in. Nasıl? Ne diviya bulikê sadece buhara guhtan. Buhara dema şon dinê. Belê baharê ne. Ya bêyê ve em ne guhtan. Ya bêyê stran guhtan. Xeber dan ji xwe re heta tehtin malê lê bela bolêk sadece buhayet çon dinê ve diguhtan. Davêtan hev ca kîşkê biko ya kîşkê kîşkê be kîşkê dan. Dat davêtin ber hev û din ne. Yani kî biko ya piti bizane ew diye. Em çi bêjî? Belê. Memur be ne zûzana. Ê hêla we jî tu dizanî gulkê wan bêjî. Belê. Tu jî bila heval sakîne dayika sakîne bila ji me re yekê bêjê aliyê wan çawa digotin. Em paşê disa berdewam bikin. Ya kose zeray nedoray neberay Xula dilê me Evdala Xwedê biye kulika kavan ho ê keseray Wey havalê Marî guhto û behsa me jî hevalê me heyû kildan. Belê wa jî Ê me jî vî miqamê tên guhtin. Deng hûn der. Ew jî giranî ne newsa? No, ew bolik in. Golik in. Navê qiraetê golik in. Bolik. Bolik e ciya. E yên zûzana. Sada mehe biharê em çoyî gul û giyê. Belê. Me wê dê digotan. Tirkî bijin uzan hawa, uzan hawa nizam bijin. Belê. Bi rastî jî yanî ji ber ku 70 sala malbata min ez bêmî li li Çukurovayê li van dera jiyana xwe dike me qet gundê xwe nedît yani ew çand û huner em jê gelek jê dûr mane dema ku wisa ez cana ez dipirsim dibêjin kê bi rastî jî bi baldarî ez temaşe dikim ango bi baldarî ez dixwazim kê çêtir hîn bibim çê bi çi awayî ye yani ez dikarim bêjim 70 80 sala malbata min hatine vê herêmê dijîn. Jiyana xwe de carê yekemê îsal havînê min çû. Gundê xwe de bi rastî jî gelek xweş in. Yani hestiyarek gelek cuda ye. Yani li gor ku hûn ez dibêm 40 sale, 30 sal, 40 sale ji insanê me ez dibêjim hatine ji Sêrtê hatine, ji Mêrdînê hatine, ji gelek dera hatine li vir dijîn jî bi rastî jî tişkê gelek xweş e. Çanda xwe wenda nekirine. Li ser bingeha xwe mane. Xwedê heta bê milê me jî hemû danakî. Belê. Lê bi Xwedê mesela ev destê em dibêjî destê wey me rabin ez bawer nakim yê piştî me bidomênin. Yani ez karim viya jî bêjim elê ew alîkî ve ber rasta xeterek vî rengî heye. Yani hinkî çêtir belkî li bala xwe dinkî rehetiya xwe wekî din ama ev ya jî heye. Yani îro dema ku mêzin çanda Kurdî an jî zimanê Kurdî li gor pêşiya 40 salî îro zêdetir pêşketiye. An jî pêşiya li gor pêşiya 50 salî îro çêtir pêşketiye. Yani ev jî bi xwe re aniye bi rastî ev jî bi xwe re aniye. Yani niha xef bî. Belê. Xef bî. Belê. Mesela me me newê yem qasetî Kurdî min û xwehka xwe me Mêrsînê qasetî diya min re dagirt rêkir memleket got qaset me vêt li xabûyê de haş. Mesela esker hat me xef kir. Belê ji ber ku me dûrî kir çû. Lê niha Xwedê em çi dawet û çi hey em dibêjî û em Rastî gelek xweş e. Mesela bala xwe bidin ser sosyal işte medya civakî em dibêjin ser înternetê wan yanî. Zarokên me 7 salî, 8 salî, 11 salî ne dengbêjiyê dikin. Stranên dengbêjiyê dibêjin bi Kurdî. Bi rastî jî ev jî pêşketinê tişkê cuda ye, tişkê cuda ye. Xweş e. Em strana berdewam bikin. Em ê sohbet bikin ama em dixwazin kî çanda xwe jî zimanê xwe jî bide bidin naskirin. Ji ber wê Memûl be nas zona wê hoy Emîne fehm. Tamam Emîne gerek. Da heval dayika Sakîne zanê wî li we vegerîna. No, ez qemê wan qemê belê. Hûn yek becê li hevdu vegerin ku ji bo newestin. Hûn dizanin çawa zanin sebîş. Belê. Memol be zozana Haydanê nelbekendala Xweşiko bune zozana Haydanê nelbekendala Desta vêjim gerdenê Hay xiret keve mircana Me devê gehkê rad mosim Hay gulestokê cîrana Memal bine zozana Haydanê nelberkeviya Xweşiko bine zozana Haydanê nelberkeviya Desta vêjim gerdenê Hay xêrê keve moriya Me devê gewrê ral mosim Hay gunestokê nezana. Xwedê dirêje nefesa me têro vê nake. Westiyan ne? Nefes Giran e bi rastî stranekî giran e. giran. Bi her re jî dibêjin malûm e hinek bêjin Her nozireniya, e. Nazim hîn zehmettir e dengê we sax be dilê we sax be huner. Daralehomê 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 delalalehomê Te bêje Sakîne. Singo qumaşe wal Erzeromê Singo. Qumaşe ya li Erzeromê. Ew me divê radmûsim yê keş vê komê. Ew me divê radmûsim yê keş vê komê. Dara çiyayî delala çiyayî dara çiyayî delala çiyayî. Seng û qumaşe malin ağayî seng û qumaşe malin ağayî. Ew me divê relmûsim ya bisk berdayî me divê relmûsim ya bisk berdayî. Dara li komê dara li komê dara li komê delala li komê. Dara li gerî dara li gerî dara li gerî delala li gerî. Seng û qumaşe talanik berî seng û qumaşe talanik berî. Me divê redmûsim ya Belê her Hin rast kin paşê hin rast kin. Dengê we sax be bi rastî jî gelek xweş e. Ez dixwazim kî pirs bikim yanî em ê bêjim stranên me yê devkî. Mesela em ji van devkî stranên devkî yanî heta îro ji ber ku mesela ez bêjim demê borî de televîzyon tune bûn an radyo tune bûn rojname tune bûn yani arşîva wan tune bû jî lê heta îro xwe parêz mesela ez dikarim bêjim ez strana ku ev vêga anha anî ziman belkî ez stran pêşiya 100 salî dihate gotin ne wisa ye an jî pêşiya 50 60 salî dihate gotin yanî çawa xwe parastî heta îro hatiye. Xwedê me li mejgê xwe de parastine. Ne wisa. Erê wallah. Mejî de hatiye parastin. Mejî de cihê xwe girtiye. Belê. Înan ke tişta mesela em 20 salî me li mejgê xwe de girtî dernakeve. Ema ya niha em îro tiştkî dibêjin sibe em ji bîr dikin. Belê. Ew jî heye ji aliyê dî jî ez bawer dikim bi saya jinan jî hatiye heta îro. Yani Yani erim helbet bi mejî de hatiye qeyd Mesela ez bêjim diya min li ber mehdika xwe rûnişta wê zaroka xwe lendana xwe bihejanda. Wê stran bigota, wê bolik bigota, wê tiştî bigota welê welê mû dima mejgê mû de. Belê rast e. Lê belê Bi saya jinan heta îro hatiye. Dengbêjekî bernameya me mêvanek bû. Digot mesela strana Saliho jinekê li ser pismamê xwe gotiye. Ama îro jin mesela mêr dibêjin. Jinê di ber xwe de gotiye jê hatiye bihêstin û ev bi dev bûye. Hatiye heta îro. Yani stran zêdetir ew dengbêjî stranê devkî bi saya jina heta îro hatine. Em hatine dawiya bernama xwe me çawa fêm jî nekir rastî qedî heval îşaretê didin me divê dema me hindik maye. Heval Sakîne, dayika Sakîne em tişkî ji te jî guhdarî bikin em ê paşê xatirê xwe bixwazin. Stran bêje an xeber bidin. Namê stranek ji te jî guhdarî. Be xerîfkê bêje. Ê tamam bêje. Heylal min xerîbê, heylal te delalê, bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xeyîbê. Bê tal û nesîbê Xwedê neke kes bê xweyîbê. Xerîbka ezmana, savîna kezwana ser serê gund û cîrana. Xerîb tinê tinê, wê zeviya titinê avêt ke rengê mirinê. Xerîb ke çi goto, cotyarî çi coto, xerîb kê kem be firoto. Xerîb ke biyanî, êgî girt û xanî, kes halê kes jî nizanî. Kezgê xwe venakim, hêhêrî nakim, şiştina daykeş bînakim. Kezgên min qirêjin, fetla git qirêjin, şiştina dayke neşmêjin. Kezgên min dirêjin, fetla git qirêjin, şiştina dayke neşmêjin. Sîtila binî kuna, ber şerte mezina, dayke beşî serê min a. Demka bira mêvana, xanî li min meydana, cuhtê gabiye qurbana. Demka bira rêketa, xanî li min hevketa, cuhtê gabî xwe sareta. Ez gelek gelek spas dikim ji bo hatina we bi rastî di vê germahiyê de we bi dem veqetan tevlî ku karê we jî hebû di vê saetê de we bi dem veqetan hate gelek gelek spas dikim ji bo beşdariya we jî. Ez gotine wê dawî ez ji dayika Gulê bigirim. Em jî gelî keyfxweş bê em anî vê stûdyoyê. Sağ be, her Em jî em teşekkür keyfxweş dikî şevero. Sağ be. Hûn her hebî. Sağ be, hûn jî her hebî. Deng û rengê hewe her hebî ser dinyayê bû. Sağ bin hebî. Çanda me her hebî. Belê dayika Ez spasiya xwe ji hevalên pişt kamerayê re dikim ewilkê emeko jî. Û ez spasiya xwe ji hatina hewe re jî dikim. Sağ bin her hebî. Û îşallah demên pêştir û hê program û Hin firetir, hin demek dirêjtir. Belê. Em hev re biborênî. İnşallah û em jî gelê keyfxweş bî li hatina hewe û nasîbîna hewe. û bimênin xweşiyê de. Sağ bin her bin. Dayika Sakine. Wala ji bo hev her ya ji vê grubê hemî spas dikim. Hîn hemî ser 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 çava hatine hev em jî anî vê ewdiyê me tica xwe hem xwe mora de dîtiye û xwe vî miqamê hîbîne. Nû ji dewlet serê dawê ji dewlet serê hevalên me hewa em pêş ketine mala hewa bo ser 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 çava hatine û bibîne xweşiyê de dem baş. Bi rastî jî dayika Sakine got yanî em ne dengbêjin em hatine vê de yanî armanca vê bername Belê, yani em ne dengbêjin ama em ji xwe re dibêjin. Em derdbêjî derd. Ha derdbêj, belê. Ne dengbêj em derdbêjin. Aynen. Aynê bi rastî jî wisa ye. Yani armanca me jî hinkî em wê çanda xwe bikin wek arşîvê bibin pêşerojê. Yani em bibêjî paşiyê xwe re jî dîsa ji wan re jî em bihêlin. Ji bo keda we dîsa ez gelek gelek spas dikim. Her hebûn ser seran û ser çavan re hatin. Belê temaşevanên hêja bi tevlîbûna va her sê dayikên hêja bi rastî jî Bernameyek rengê xwe dan vê bernameyê, rengê dayikan dana vê bernameyê ji bo hatina wan gelek spas dikin. Bila her hebin û dibêjim heta dawiya heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşî de dem baş. Sax bin.